Li herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê rewşa koronayê gihiştiye çi astê? Li gorî Desteya Tenduristiyê bi ser Rêveberiya Xweser ve asta pêketin koronayê gelekî kêm bûne. Bêrîvan Derwîş, cîgera Hevserokatiya Desteya Saxlemiyê ji Dengê Amerîka re diyar kir ku rewşa tenduristî bi giştî li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê cîgir e û heya dema amadekirina vê raporê, Desteya Saxlemiyê dibêje ku tu pêketin Îmokronê nehatine tomarkirin. Bi rastî heta niha pêketiyê korona di halê xwe yê tebîî de ye yanî hejmar zêde nebûye bileks hejmar bêtir daketiye û ti halê omîkron heta niha li bakur û rojhilatê Sûrî derneketine. Heyva Sor a Kurd yek ji saziyên herî têkildarî di warê şopandina nexweşiya koronayê de ne. Dibêjin ku amarên herî kêm di destpêka sala nû de tomar kirine. Şîndar Loqo endamê Rêveberiya Odeya Operasyona Heyva Sor a Kurd tekez kir ku rêjeyeke herî kêm pêketan koronayê di dawiya sala borî de û di destpêka sala nû de hatine tomarkirin. Piştî vegerandina mexberê 15 meha 12 xuya kir ku korona kêm dibe li gorî jimarê meshê çêdibûn û li gorî netîcê ku îcabî dan me xuya dikir û korona kêm dibe. Bi rastî hîn jî heye lê ew ne ew jimarê mezin in. Yanî heger li gor ehsaiyata em herin em meha meha 12 em bêjin 872 meshe çêbûn 229 ji wa îcabî bûn. Em li ser destpêka sala neh de em bêjin 542 meshe çêbûn 100 meshe îcabî ne. Fe li gorî va jimara em dibînin û korona kêm dibe lê hîn jî heye. Li aliyekî din Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî, WHO, li ser rûpela xwe ya fermî ragihandibû ku hin alavên taybet bi koronayê radestî Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê kirine. Lê aliyên têkildar di Rêveberiya Xweser de ev yek red dikin û tekez dikin ku alîkariyên ji aliyê WHO ve tên dan di asteke gelekî kêm de ne. Taban ji bo Munezama Siha li Alemiyê jî em karin bêjin tedî derbarek derketibû eno alîkarî ji me re hatiye heta niha ew jî tiştek ji me re nehatiye. Li gorî daneyên Desteya Saxlemiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê heya dîroka 12 vê mehê pêketin koronayê 37,277 nexweş in. Di nav de 1504 nexweş jiyana xwe ji dest dane û 2516 saxlem bûne. Hêjaya gotinê ye ku li seranserî herêmên Rêveberiya Xweser tedbîrên rêgirin ber belavbûna koronayê hatine rakirin. Her wiha hemû bazar tevgera wê normal e. Li aliyekî din tevgera vaksînkirinê jî di asteke pir nizm de ye. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.